Îmam Îbn Qeyyîm û xeyrî wî qisseteke geleke ecîb vediguhêzin, însanekî cihêl yê Quranxîn, mirovekî dîndarî multezim û însanekî muezzin. Dijin 40 sala evî cihêlî bang da li mizgeftê. Wel qedîm de xelî ser banê mizgeftê bang da, ne tane jûr ve çikî sama enebû ser banê mizgeftê bang da wî cihêlî. Carekî serkevî bû mizgeftê banê mizgeftê de bang det, Cîranekî mizgeftî fele. Cîranekî mizgeftê mirovekî fele. Û evî însanê felê kiçek hebû dibêjin gelek ya taze, gelek a canî. Xwedê gelek nîmeta canî gel vî kiçanê kiribû. Ev cihê li bang del mizgeftê serbanî qedera Xwedê çavî li wê jinkanê ket. We bangê xwe xilas kir hate xar cara dîv da bang da herî ber xwe de te wê jinkanê wê kiçê. Dîmayê we li hat vê kiçê vata girêdan. Gelek cara dibêjin heta wextî bangî jî nebû de çite ser bonê mizgeftê bes berê xwe dide wê kuçê. Welê hat tehemil nekir. Neşê xwe ragirît. Wesa şeytanê jî xelebet lê kir, ji mizgeftê hate xar we qesta mala falay kir. Derge lê da ew kiça me girt û bes sîngê xwe ve ha girêşe serêk. Dê kiça falay got ey filan kes, ma tu ne ehlê emanet î, tu ne musulman î got belê, bes got wella min sebir nîne tehemil min nema. Dê çawa tu şî mike, çawa ez dişêm te xazim, bişte vê kiça fale. Evê kiça fale got tu musulman î. Babê min min nade te te ebeden. Evê cihêlê got ez çi bikem, got lazim e dînê xwe tu bêlî. Dînê xwe bêle musulman be fele, babê min dê razî bît. Gotê min tenazî îslametî kir. Dînê xwe min hêla. Ev kiçanê got ne. Ya hey tu dê hîlel mekey. Lazim e tu araqê vexwî û lazim e guşê berazî jî bixwî heta em bar dikeyn. Got evî kabrê henî rabû araq vexar guşê berazî jî xar. Gotê bes ev kiçanê dest min ve bêt we babê te razî bît min îslametî hêla we araq û araq vexar û guşê berazî jî bi însanê xar. Ev însana sekran bû. Wê kiçanê talabiyê jî kir ku biçite serbanî xanî. Û ev însana dereçka ser keft çû serbanî, sekeran a geş xwe nebû banî dihate xar. Ser û ser erdî keft, ev însana bêjin emrê Xwedê kir çû mir. Negeheşte vê kuçê wer ser îslametê xwe jî nema. Ev qisseta hanê Îmamê Îbnul Qeyyim û xeyrî jî rîwayet ketin ku ev hanê bi serê cihêlekê hatî.